Her bijî PYD, dike dilê me de. Her bijî PYD, ciwan. Bijî bavê Cûdî, ên şerefî dan. Her bijî PYD, her bijî PYD. Şehîdên azadiyê, şehîdên demokrasiyê, şehîdên mirovahiyê pîroz dikin. Her wiha li Rêber Apo û li hemî gelê Kurd û li hevalê ê Kurd li dergehê hazir. Rastî tiştê ku hevala Nesra anî anî ziman ê me Partiya PYD damezrand. Xwe elan kir. Ji vê jî PYD gelek rolê hane mezin. Piştî ku sala 2011 êdina ku bûyerê ku li Sûriyê dest pê kir, di 2012 de PYD xwedan rolekî herî esasî bû di şoreşa 19 Tîrmehê de. Rolê herî esasî stûna ortê ya şoreşa 19 Tîrmehê de ê ku rola xwe lîstî PYD bû. Belkî li kêlek wê jî. Derbas bana kêlek wê em karin bêjin ku li vê derê li Rojava, li xeta Rojava pir gelek tiştê girîng ser gelê Kurd de derbas dibû ku piştî taliya 2004an ew hevalana derbas bûn ku derbasî xetê Rojava bibin lê hema destê xayînan bi destê dijminan ew hevalana bi destê rejîma Be'es ew hevalana şehîd ketin. Lê hema tim û tim gelê Kurd serbilind bû û umdiyak hebû ku va gela hîro bi astê vê derê kir. Piştî ku ew hevalana derbase Rojava bibin di bajarê Mûsilê de ew hevalana şehîd ketin. Berî ku ew hevalana şehîd bikevin di Rojava de di 12 Azarê de di 2004an de serhildan li bajara Qamişlo rabû û gelek kesê hane Wê derbasî cem wan bike. Her wiha malbata şehîd ciwan em dawetê vê derê dikin ku em dikanibin xelata wî diyarî bikin. PYD, dike dilê me de.